Dem baş temaşevanên hêja, ez Sebah Reşîdî ez ê xeleka îro ya hevpeyvîna Arkê ji we re pêşkêş dikim. Mijara me ya îro li ser kar û çalakiyên Encumena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê li Rojavayê Kurdistanê her wiha kiryarên PYD'ê li dijî ENKS'ê ye. Mêvanê min li stûdyo mamosta Silêman Oso endamê Komîteya Peywendiyên Derve ya ENKS'ê. Mamosta tu bi xêr hati li stûdyoya Arkê. Zor spas, saeta we xweş be. Em jî di rûya xwe re spasiya Arkê dikin li ser îhtîmama wê û guhdana wê ji êş û azarê miletê me di Rojavayê Kurdistanê li Kurdistana Sûrî têr derbas dibe. Gelek spas ji karê we re. Spas. Mamosta destpêkê de ez dixwazim bizanim hûn wekû Komîteya Peyvendiyên Derve ya ENKS'ê Hûn hatine Hewlêrê we xêr e, hûn çi dikin, hûn ê çi bikin? Ji bo çi hatine? Em wek Komîta Peywendiyê Derve civatek me îtiyadî hebû. Hin yanî taybetmendîk wê jî hebû. Berî sê heyva wek dibê me civatek wilo fire çêkir. Me hin kar dan pêşiya xwe ji bo çalakiyê ji derve û têkiliyê bi dewletê Ewropî û wek dibê dewletê ê ku guhdana wan bi wed'ê Sûriyê hebe. Ew karana wek dibê bi serî hatin. Civata me taybetmendîk wê hebû me doza hevalê xwe yî ê ku di wefdê mufawid de Doktor Ebdulhekîm Beşar û Mamosta Fuad Elî ku ew jî hazir bûn ji bo teqîma karê wan û edaa wan di hundirê Belê ji ber çi civîna we li Hewlêrê bûne li Qamişlo yan li Dêrikê bûn? Bê guman civînê me her tim li Hewlêrê ne. Te dî yanî Qamişlo qedexe yê civînê me tê çê bibin û hevalnî me nikarin bên û karê me hukmen ji derve ye. Komîta têkiliyên ji derve ji bo em têkiliya bi dewletên yanî ji derve re deynin û dengê miletê xwe bigihînin wan û wek dibê em tiştê xwe ji wan re bêjin yanî. Îja wek me got civata me taybetmendîk wê hebû me mumesilê serokatiyê jî tê de hazir bû Doktor Hemîd Derbendî berpirsê dosya Wek dibê Kurdistana Rojava û her du hevalê me yê wefdê mufawetê hazir bûn û teqîma karê wan, teqîma karê me yî di qonaxa çûyî de û programê me di qonaxa tê de em ê çi bikin. Belê programa we di qonaxa bê de çi ye? Programa me di qonaxa bê de meselen yek jê gavayekê derhal bi pêk hat. Dawak ji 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 wek dibê xariciya Rûsî re ji me re hatibû wefdekî me çû dîtin kirin. Car de em ê têkiliyê xwe dubara bikin bi dewletên Ewropî re. Xaricê Elmanî wek yanî komîtîk ji me re çêkiriye werşet emel li ser federaliyê û li ser li ser destûra Sûrî musteqbelî ew jî yanî bi dawa ji qîbel wan dû ser hesabê wan li Cinêfê ji me re çêkin em ê herin civatê hazir bibin heftîk teqrîben wê profesorê Elmanî van tişta. Em bên ser seredana şanda we, şanda ENKS'ê ji bo Rûsyayê. Li wê derê çi kir, kî dîtin, encamên civînê wan çi bûn? Şanda me çû bînaen li ser dawak xas ji qîbel Bogdanov naibê wezîrê xarciya a Rûsiyê do dawa me kiribûn. Şanda me çû gelek mewadî yanî hatin behskirin. Yek jê mesela Sûrî û wek dibê ev mufawadatê ê geçê dibin û mufawadatê Cinêfê û ev qeyrana ge Sûrî têr derbas dibe, ezma ge Sûrî têr derbas dibe. Yanî nerîna ENKS'ê û nerîna miletê Kurd digihandin dewleta Rûsî û em bi çareserîk siyasî re ne. Em bi nerîna me li ser pêşeroja Sûrî bi çi rengî em lê dinerin, em dibînin û divê Sûriya pêşeroj divê mafê hemû mileta tê parastî be û em dibînin Sûriya pêreşeroj a baştirîn Sûriya pêşeroj wê çaxa ge dewletek federalî be yanî ev dibînin hela federalî ew Doza yanî hela emsel ji musteqbelê yanî Sûrî ne bi tevayî re ne bes ji Kurda re. A du da mesela Kurdî yanî têkiliyê me û PYD û wed'ê daxilî Kurdî yanî heta wek gelek mesail munaqeşe bûn. A sisiya mesela derbasbûna pêşmerga ji bo Kurdistana Sûrî yanî ev pêşmergana ê Kurdistana Sûrî. Belê li ser vê yekê ENKS'ê çi ji wan re got û wa çi ji ENKS'ê re got? Bê guman ê me doza me yanî her em vê gotinê dibêjin ji Ewropiya re jî û do jî me ji Rûsya jî re gotiye û em dibînin pêşmergê Rojavayê Kurdistan ev zariyê Kurdistana Sûrî ne cihê wan Kurdistana Sûriyê divê. Rê ji wan re vebe, divê dewletê mezin ê destê wan di ezma Sûrî de hene çi Rûsya çi Emerîka divê dextê li PYD'ê bikin ji bona ge ev pêşmergana cihê xwe bibînin di şerê terorê û şerê DAIŞ de. Rûsa wek dibê wan jî erênîk daxuyaniyê kirin, dîtin û ji heqê pêşmergê Rojavayê Kurdistanê û derbasî wek dibê welatê xwe bibin û ji heqê wan ew jî wek dibê bibin şirîk di şerê DAIŞ de û parastina miletê me de. Lê dîtin û divê tewafuqek di nav we û wek dibê PYD û YPG wan de çê bibe û me ji wan xwest, me ji wan xwest wek encûman me dî divê rolek wan di vê tewafuqê de hebe, divê dextekê bikin ji ber em dibînin ev mumanea PYD li ser derbasbûna pêşmerga em dibînin tu muberratê wê tune, tu heqê wan tune yê. Ev dewletê mezin wek çawa Îtîfaqatê Weqf Itlaq Nar elan dikin Emerîka û Rûsya bê gel muaredê vegerin de baweriya min de gerek di vî warî de dextek baş bikin û me dengê xwe gihand wan dextê bikin ji bo derbasbûna Wê tiştekî bikin yan na? Soz danin wê yanî karekî di vê meseleyê de bikin yanî wê dextekê bikin. Belê şanda we hûn weko Komîta Peywendiyên Derve ya ENKS'ê hûn diçin Cinêfê, karê we li Cinêfê çi ye, hûn ê çi bikin? Berî Cinêfê em ê li Stenbolê wek dibê du sê riya bimînin. Wê dîtin nîme îro em derin difirin derin Stenbolê. Wê dîtin nîme bi muarada Sûrî re hebin, wê bi îtîlafê re hebin, wê tensîq hebe di mewaqifa de ji bo yanî nerîna muaradê li ser yanî wed'ê Kurdî, li ser pirsgirêka Kurdî di hundirê Sûrî de mixabin em Gelek dengê xerab ji nav muaredê dibihîsin û ev ne ciyê rehetiyê li cem e û em dengê xwe mubaşer digihînin wek dibê etrafê muaredê ev nizatê şofînî ge ji hin ewsata derdikevin ev ne ciyê rehetiyê li cem me wê çaxa ge îro me destê xwe xistiyê destê opozisyona Sûrî muareda Sûrî ji bona mafê miletê xwe yanî em xerîb dibînin wê çaxa ge Şexsekî muarid derdikeve ge yanî dijî Kurda diştexile. Belê hîn ji bo va kesayetiya hûn ê çi daxwazê ji opozisyona Sûriyê bikin? Hûn ê çi çi bikin? Hûn daxwaza we çi ye? Daxwaza me nû divê pirsgirêk zelal be, divê nerîna wan zelal be li ser pêşeroja Sûriyê. Eslen ev tesrîhatê wilo ji hin ewsatê muaridê eveya metirsîkê li cem me çêdike wek miletê Kurd. Nû sibe vana ge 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 mua yanî wek dibê sulta zeft bikin, tenekurê ji ji heqê miletê Kurd re bikin. Lîzalîke em demanatê destûrî nivîsandî dixwazin yanî û divê yanî doza Kurdî Belê ew demanatê di ku tu dixwazî tu dibêje ew demanat çi ne wê hûn daxwaza we çi bike hûn ê bêjin yek do sê federalî yan jî Rêveberiya Xweser yan jî çi daxwaza we çi ye? Bê guman ê me ji berê de wê çaxa ge ew wesîqa girtina me û îtîrafê de hatiye emzekirin. Yanî mesela îtîraf destûrî heye, mesela wek dibê xwendin û wek dibê zimanê kurdî, mesela menatiqê kurdî wek dibê divê iqtisadiyên parastî bin, mesela helanîna Ev qewanînê istisnaî ê ge di heqê miletê me de hatine tebiqandin. Ev tiştane giş hene. Nuqtayek heye nuqta xîlafî bû di nav me û wek dibê muaredê de di nav me û îtîlafê de. Me dî ino yanî Sûriya pêşeroj divê Sûrîk federalî be ew helil emsel e ji musteqbelê Sûrî re. Wan didî ino lamerkezîk îdarî hebe me got lamerkezîk siyasî hebe yanî dewletek lamerkezî federalî îtîhadî hebe ew wê yanî duristtirîn hel be ji musteqbelê Sûrî yanî ji me wan tevdî re ne bes ji Kurda tevî re yanî. Belê dibe ku hûn wekû ENKS'ê civîna ENKS'ê û Îtîlafê hûn wesîqa ku we pêşkêş kirî yan jî we li ser wê yekê li hev kirî ku hûn derbasî Îtîlafê bû hûn pêş bixe yan jî Xalê nuh lê werin zêdekirin. Em dozê li wan dikin û divê îltîzam berî gişî vê wesîqê bive. Belê ew jî îltîzam dibêjin em îltîzamê pê dikin. Divê îltîzam pê bive û ev wesîqe divê derbasî yanî ev yanî wesaiqê ê ge muarade el Hey'a el Ulya lil Mufawedat diqedimîne ji berêz de Mistura re. Divê ev tiştane wek dibê têkevin hundirê wê wesîqê. Ji ber îro îtîlaf em wan bêşek in ji muarada Sûrî ne bi tevayî. Beynema Heleyê el-Ulya Mufawada teqrîben tevaya muarada Sûrî divê heme etrafê muaradê wek dibê îtîrafê bi wê wesîqê bikin yanî. Belê mamosta civîna we ya li Cinêfê hûn wekû Komîta Peyvendiyên Derve ya Nekesî hûn diçin Cinêfê çi? Wek Çarê heyvî ez bawer im diçim. Wek me daxuyanî kirin werşet emel heyî li ser federalî yanî ana yanî di wê gera yanî wefdê me yê peywemendiyên derve li Ewropa li hemê yanî exlebiya mutleq ji dewletê Ewropî û ji Îtîhad Ewropî re yanî me nerîna xwe wek encûman daxuyanî kir em dibînin hela durustirîn hel ew wek dibê Sûrîk federalî bê. Ewropî tev bi mer muttefiqên in wela federalî ew helil emsel Belê ew federaliya ku hûn dixwazin we yan federaliya we jî wekû ya PYD'ê federaliyek civakî ye yan jî federaliyek siyasî ye? Wela federaliyek cografî, siyasî yanî wek li ser deverên kurdî tarîxî ê ge marûf in em dibên wek dibê ev perçak in ji Kurdistanê li ser wî wê xakê yanî û her wiha wê hemû mukewînatê Ê ge di nav me dijîn wê heqê wan parastî bê di federaliya a ge em dibînin di herêma kurdî a ge sibe yanî bê ragihandin yanî. Îja ji ber vê yekê em dibînin ino ev yanî Wezareta Xariciya Almanî ge xwe tetwî kirî û profesorê xwe kelifandinî ji bo yanî werşet emel li ser federaliyê çêke ev delîlek e ino Ewropî jî bi me re muttefiq in ino hela musteqbelê Sûrî ew hela federalî bi wê Gelekî baş bû. Belê çi hevdîtinên we wek wene kesê li Cinêfê hene yan na? Hevdîtinên me hene wê bi hevalê me yî yanî wefdê mufawid wê ji me re lîqaatna tertîb bikin bi mecmûa dîmistora re û hin etrafê muaredê ê gel wê der îro rûniştîne mufawidata dikin. Em ê bi wan jî rûnên û em ê dengê xwe bigihînin wan ji bo yanî pirsgirêka kurdî zelal bi di van wethaqê ê ge tên qedimandin ji dîmistora re. Belê mamosta em ê herin navbirekî û em ê carek dî li te vegerin. Belê temaşevanê hêja navbirek û carek dî em li we vedigerin. Belê temaşevanên hêja carek dî dem baş car dî mêvanê xwe mamosta Silêman Oso endamê Komîta Peyvendiyên Derve ya NKS'ê vedigerin. Mamosta carek dî tu bi xêr hati. Li Rojavayê Kurdistanê PYD endamên partiyên we digire wek NKS'ê serkirdeyên we digire têxist zindanan da bê ku bê tu sedem û wên werin eşkerekirin ev girtin ji bo çi ye hûn Çi dibêjin li ser vê yekê? Wala yanî mixabin yanî di vê qonaxa çûyî de PYD dev ji van kiryarê xwe negeriya. Hedefa wê ji van kiryara nû tinebûna hala siyasiyê niha li hala siyasiyê di waqi'ê yanî Kurdistana Sûrî de. Ez dibêm belkî ev qonax îmtîhanek baş bû. Heme yanî wek dibê awayên, şêwayên dextê û mulaheqê û tengayê û zulm û zorê li partiyên Encumana Niştimanî Kurdî kir û berhem neda yanî di qenaeta min de ev partiyana rehê wan di erdê de ne, kwîr in, di nav miletê wan de wek dara zeytûnê. Ev partiyana partînî wek dibê emrek wanî siyasî heye, miletek heye, piraniya miletê Kurd baweriya xwe bi wan tîne. Qenaeta min de ev fetre qonaxa derbasbûyî qonaxek kafî ye û PYD îja li xwe vegere, girtin û zehmetî û îtîqalat û û û ev tiştê geç û eskeriya neçar hemî kiryarê wan fêde nekir. Talî yanî bedîl ji tawla mufawedata re tune, bedîl ji îtîfaqê re tune. Ew nikarin yanî çavê me bi girtinê û kuştinê û îtîqalata bişkînin. Wê çaxa ge ev rejîm hebû û di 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 wek dibê heremê qeweta xwe de bû me ev karana dikirin û me çalakî dikirin. Rejîma Esed digot hûn dixwazin perçeyekî ji Sûriyê vekin û cuda bibin. Lê PYD dibêje hûn wek wenekesîn, murtezeqena, hûn li dijî wan kar dikin, hûn li dijî berjewendiyê Kurda li Rojavayê Kurdistanê kar dikin. Hûn çi dibêjin li ser vê yekê? Mixabin wê çaxa ge em dihatin girtin li cem rejîmê tu hemê wan cehiz bûn yanî tu hûn ê pirçakî Sûrî wek dibê cihê bikin muadat ehdaf thewre el întîma îla ehzab yanî wek dibê dixwazin vê vî welatî ruxînin ew vê sultê biruxînin bi esalîbê enfî ev tuhmê wan wadih bûn kengî em diçûn mehkema emn dewlê ba mehkema eskerî ba ev tuhmana li pêşiya me bûn. Wek me got yanî yanî PD bi van yanî tuhmê xwe yê êge diwecihîne ji hevalê me re êge li ser mûcibê wê yanî hevalê me digire di qenaeta min de fêde nakin jê re. Yanî wê rokê tuhma Erdogan me veke rokê tuhma Nizakî de me veke ev esalîbana bi xwedê me jê têr xwarine û PD bi xwe jî yanî ge ge uqela di nav wan de hebin aqilmend di nav wan de hebin Gerek ew bi xwe gihaştin bawerîkê ev hene helekê û nikarin me tune bikin û ro bi ro miletê me bêtir ji wan aciz dibe, ro bi ro şaria kurdî bêtir ji wan aciz dibe. Divê ev hevalana, ev dostana, ev kesana li xwe vegerin bi rastî ne helekê. Bi girtinê nikarin hevalê me ma va dibînin mesela yanî îro sê sal Di ser yanî mezra Amûdê derbas bû û û sal bi sal wek dibê kesê ge derdikevin ji bo bîranîna vê meczerê û û wek dibê ji bo îdana kesê ê ge ev kar kirine di heqê van xorta de û ev xortana şehîd çûne û gelek wek dibê birîndar çêbûn. Ev tiştane giş wek dibê ro bi ro zêde dibe. Milet bêtir di nav me de yanî di di Rojavayê Kurdistanê, di Kurdistana Sûrî de milet bêtir xwe li dora Encûmana Niştimanî Kurdî digire û dijî kiryarê wan disekine. Ev dibêm ev qonax kafî ye û ew li xwe vegerin, ji dêvla gederin li li Ewropa û li Amerîka û li van dewleta digerin bes ji bona ge bên temsîlkirin di wefdê mufawid de. Em yanî dibêjin eşkere riya Hebûna wan di mufawedatê Jinêv de û gewerin li ser tewla mufawedata rûnên û em dengê kurdî bikin yek û em wan destê xwe di destê hevdû xînin wê çaxa ge bi me re îtîfaqê bikin û şirîkatiyê qebûl bikin û dev ji van kiryarê xwe bigerin bera em ê girantî Demanê bidin wan û wê herin Cinêfê û piyê me wan wê li piyê hevdû be û merê bi hevdû re karibe wek dibe berevaniyê di ber doza miletê xwe. Belê mamosta girtiyên we heta niha li ku derê ne, rewşa we çi ye, hûn tiştekî ser we zanin yan na? Wela mixabin wê çaxa ge em li cem rejîmê dihatin girtin riya du da miletê me û ehlê me xwediyê me zanîbûn û em li kîjan in, li kîjan fir'î ne, li kîjan hefsê ne. Û serdan çêdibûn, mixabin heta niha em nizanin hevalê me li kî derê girtî nî. Yanî hinek hevalê me hatin berdan dibê em li Qamişlê girtî bûn. Ev hevalê me yê din û ê geno tên girtin em nizanin li kî derê ne. Û heta gelek hevalê me yê girtî yanî muaneyê ji nexweşînî gelekî giran dikin û îro heta niha mustemir in digel textorê ge ew anîbûn ser wan. Ji wan re gotibûn ev kesana çênabe di hefsê de bimînin ji ber wed'ê wan î tenduristî nasemihîne û di hefsê dimînin û hîn PYD berdewam e di girtina van hevalan. Belê we wek wenekesî hûn daxwaza çalakiyan li Rojavayê Kurdistanê we kirine hûn dikin hûn ê çi bikin? Em berdewam in di çalakiyê xwe de. Em ê çalakiyê aştiyane berdewam bin tê de. Çiqa yanî wek dibê tundiyê dijî me mumarese bikin em ê berdewam bin di çalakiyê xwe de. Em ê wan fedih bikin li ser wek dibê ragihandinê, em ê dengê xwe bigihînin yanî kesê ê ku îhtîrama hiqûqil însan, mafê însan digirin em ê dengê xwe bigihînin wan, bigihînin dewletê Ewropî, bigihînin alemê bi tevayî. Ino vana întîhakatê hiqûqil însan dikin, evana bê bê izin û bê muberrat wek dibê siyasiya digirin, dixwazin Heyata siyasî inha bikin em ê berdewam bin di di fetha wan de û di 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 çîkê wan de ji bo Belê hûn wekû Komîta Pewendiyên Derve ya ENKS'ê karê we ku ji derve ye we çi kiriye ji bo van girtiyan we ji kê re gotiye heta niha çi dewlet çi rêxistinên mirovî we ji we re gotiye li ser va girtiya? Çi dewletê ge me wek Komîta Peywendiyên Derve me ew dîtine me ev deng gihandî wan me gotiye no ev partî yanî dixwaze heyata siyasî inha bike, îhtîrama el axir nake, şirîkatiyê qebûl nake, yanî kiryarê wan ne kêmî kiryarê partiya Be'es in di wê qonaxa a ge Be'es hakim bû li ser me. Û tev dijî tekîd dikin dibînin no ev kiryar nîşaş in. Û em dijî wan in û û bi rastî ew jî wê çaxa kê dibînin ji wan re dibêjin û divê hûn dev ji van kiryarê xwe bigerin. Belê mamosta em werin ser mijarek dî ji kongreyê ENKS'ê. Kongreya ENKS'ê û kengê were darxistin çi nû heye li ser vê yekê? Kongreyê ENKS'ê mew'idî wê hatiye. Di baweriya min de yanî di qonaxa van du mehê tê de gerek kongir li dar keve. Kongir wê îtiyadî be. Kongir wek dibê hemû partiyê ENKS'ê wê yanî tê de piştdar bin. Hemû kesayetiyên yanî serbixwe û şexsiyatê wetenî, rêxistinên jinê, rêxistinên civaka sivîl wê tev di wek dibê tê de temsîl bibin. Kongirê ENKS'ê wê kongirê îtiyadî be û wê tekîd bike li ser siyasatê ê ku me yanî yanî berê tê berdewam dikirin û hukmen wê kongirkî teqîmî bijî wek dibêj karê me çûyî rika me çi kir me çi nekir em di çi şaş çûn em di çi wek dibê rast çûn em ê wek dibê di qonaxa tê de çi bikin. Belê hejmara partiyên ENKS'ê wê zêde bibin hinek partiya xwestiye ku tevlî ENKS'ê bibe yan na tiştek wisa heye? Walla li halî anha tişkî xuya tune yanî partiyê ge tê di wê tê di bimînin û çi partiyê ge bixwaze tev li li ENKSê bibe hukmen wê talebatê xwe biqedimînin wê dîrase bibin û hemê yanî rêxistinên siyasî ê ge bixwazin tev li ENKSê bibin wê cihê xwe tê bibînin yanî. Belê ev kongir wê li ku derê be? Kongir bêguman wê li Qamişlê be yanî wê li Rojavayê Kurdistanê be, li Qamişlê be, li Amûdê be yanî wê li Kurdistana Sûrî be. Belê mamosta em werin ser mijarek dî ew jî vekirina dergehê Sêmalka bo ji bo bazirganiyê ku duh jî bi hezaran sereyên pez derbasî Herêma Kurdistanê bû peyedî jî li wê alî li ser her cotekî pez 12 dolar wergirtin. Hûn li ser vê yekê çi dibêjin? Vekirina dergehê Sêmalka bi rastî gavek yanî baş bû ji qîbel serokê herêmê de yanî Serok Barzanî ku ev rê da yanî ji bo mewadê xîzaî destpêkê de û dû re wek dibêj ji mesela pez yanî em spasiya serok dikin di vê qonaxê de yanî ev gavek bû belkî hebkî wek dibê ev ezma iqtisadî a ku miletê me têr derbas dibe hebkî sivik bibe. Bi nefs el weqt yanî yanî mixabin yanî yanî hevalê wek dibê bi ser PYD'ê de ê ku yanî îro îdariyê ê dergehin berdewam in di stendina bûceyê de û di ser wek dibê risûmê cumrikî wan digel Rojavayê Başûr yanî bûce nestendin yanî wek dibê ev gumrik nestendin yanî ev xutwak baş bû yanî em spasiya wan dikin. Em pêvînê no ev mudayeqatê iqtisadî ê geçê dibin li ser miletê me di Rojavayê Kurdistanê ji qîbel yanî alîgirên PYD'ê de yanî dev ji van karê xwe bigerin û miletê me yanî milet di Rojavayê Kurdistanê de nemayê gerek em alîkariyê bi wan bikin em piştgêriya wan bikin em ne tengaya ji wan re çêkin yanî ne no wele îro Şexsek ne di komînek wan de yî gazê nadênî, şexsek ne di komînek wan de yî şekir nadênî. Bi rastî kiryar nî yanî yanî madê mirov jê dixele yanî milet jê vedirşê yanî alem yanî ana ez vî tiştî li ser televizyonê dibêjim alem nas dikin yanî dibê rojane vê muanê dikin yanî di baweriya min de gerek dev ji van kiryarê xwe bigerin hel hel di îtîfaqa me de yî û gerek li ser tawla mufawedata rûnên. Û em û wan bi hevdû re îtîfaq bibin û van kiryarê wan. Tiştek nuh heye? Tiştekî nuh tune em bangekê dişînin ji wan re em dibên bes e yanî bi rastî îro ev fursa tarîxî gej miletê me re hatiye di di vê ezma ku Sûrî têr derbas dibe ji bo ku em mafê miletê xwe bi cî bînin di di vî yanî Sûriya nuh de. Ge PYD dev ji van kiryarê xwe negere bi rastî em metirsînî mezin li cem me henin û ev firsa tarîxî ji dest me here û ev mesûlî wê di stûyê wan de be. Belê mamosta axaftinek te dawî eger hebe. Wala ev axaftinê me ev in yanî em dibên em car di dubara dikin em dibên em bi hêvî ne dev ji van kiryarê xwe bigerin van girtiyê siyasî tev di li cem xwe berdin û li xwe vegerin. Riya Cinêfê di di destê wan û ENKS'ê de ge destê xwe di destê me din û şirîkatiyê qebûl bikin yek ser em û wan tev demê bi hev de herin Cinêfê. Belê Mamosta Silêman Oso endamê Komîta Peyendiyên Derve ENKS'ê tu mêvanê arkê bû gelek spas ji bo hatina te. Spas ji we. Belê temaşevan hêja em gehiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekek dî bimîn di xêr û xweşiyê de. Spas.